برپرسیار و کار بدستن بلند یین پارتیین کردین سوریای اوین کو لهرما کردستان دمینن دلگرانی و ناراضی بونا خو لدور و بریارا امریکا جبو وکشانا هزن خو لباکور سوریای نشان دادن جمعان اجتماعی کردی هەڵوێستا ما هەڵوێستێک ئەشتیانە هەر وەختێکی ما گوتێ چارەسەری دوێ ئەشتیانە بێت دوێ سەر مێزا گفتوگۆیە بێت دیالۆگێ بێ ئەوە هەڵوێستامە ئانهاژی بەری دەمەکیژی شاندامە لەگەڵ سەرۆکی ئومەمی دانیشت لەگەڵ هەموو بەرپرسێن دنیای و کۆنگرسمانە دانیشتن هەڵوێستامە گەشتەوە ئێمە حەز دەکەن گۆدەڤەرێک ئارام چێ بێ دەبن سیا کۆما ناودەوڵەتی بێ ئەف کۆما ناودەوڵەتی هەر بەتشخوا وێ تورکیاژی بەشێک ژێ بێ ji ber got sînoreke hewbeş me heye. Dema ku me seredana navhatî kirî ew berdewam de peywendiyan dabû digel Kurdên Sûriyeyê navhatî dibêje. Em amadekariyan dikin ku xwenîşandanan bikin û wê kar û çalakiyan li pêşiya re'iya cîhanî bikin. Çê li Herêma Kurdistanê, çê li Ewropa, çê li Kurdistana Rojava, çê li hemû cihê em lê hene em vî karî protesto dikin û em ê kar û çalakiyên li dijî vêne li pêşiya re'iya giştiya cîhanî û em niha wek rêxistina Kurdistanê amadebûna xwepêşindanekê li pêşiyekî netewên yek bûyî em kar jê re dikin vî karê hovana wexşana protesto dikin bi qenaetê me ev yeka hinê gereka re'iya giştiya cîhanî tev da sînorekî ji hemeciya Erdogan re xewnê wî ku pişevat bîne careke dî Tirkiye İmparatoriya Osmanî vegerêne û xwebêxê padişahê dewleta İslamê. Di niha da karbidest û kesatiyên naskiriyên Kurdên Sûriyeyê li Hewlêrê kom dibin û daxwaziya wan ya sereke şer di navbera Tirkiya û hêzên Kurdî û Bakurê Sûriyeyê bi giştî çênebe ji ber ku weke ew dibêjin wê gelek welatî û xelek were kuştin û birîndar kirin. Biryara avkişandina Amerîka ji navçeyên Kurdî ew ji êk Şerqil Furat yek vê demê rahetî li cem xelkê çêkiribû xelk mirtah bûn digotin hetak Amerîkan vê dike bê ti te'de nagihême ew hewlên Amerîka û ji xwe derbasbûna Tirkiya hîn xerabtir e ji ber nimûna Efrînê li ber çavê xelkê yigin û bedîlekî baştir ji peyedê nehat ew ji nîzam nehat hundirê devera Efrînê got xelk dilgeş bin ew dilxweş bin got bê wela bera Tirk derbas bin. Çareseriya her tiştekî divê bi diyalog bê, divê bi hêwar bê. Em hêvî dikin ew şera neyê nav mala Kurdî, şer malwêranî ye, şer xwekujî ye. Ême ti cara ji pêncî û hefta heta roja îro Partî Demokratîk Kurdistan hatiye damezrandin. Me gotî kêşeyê Kurd kêşek siyasî ye û me berxwedanek siyasî kirî û me şerê çekdarî li Kurdistana Sûriya nekiribû. İlla li va dawiyê şeş heft salin peyede şerekî çekdarî li wêrê kirî. Têzanîn karbidestên Partiyên Kurdên Sûriyeyê li Herêma Kurdistanê dibêjin. Di encama çêbûna şerrêhan wê bi hizaran welatî aware û penaber bibin. Ehmed Zêbarî dengê Emerîka, Hewlêr.